کاولê Kelîseya Wêranbûyê nîşana westîbûna bi serbirindî li vê derê diyar dike. Tu dikarî bêjî ev bêdengî dengê bilind e ji bo jiyanê. Piştî ku şerê Daeş bi dawî bû, aşûriyên deverê hest bi aramiyê kirin, bi rengekî ku karin jiyana xwe di cih û warên xwe de berdewam bikin. Lê piştî destpêkirina operasyona artêşa Tirkiye û çekdarên alîgirê wê, tirsa destpêkirina koçberiyeke nû di nav aşûriyên deverê de tê vejandin. Ev deryek ji gundên aşûriyên Tiltemirê ye. Gundê mîna hemû roj avayê Kurdistanê şahidê qonaxên cuda cuda yên dîroka deverê ye. Tenahî şer û aştî û careke din êrîş û operasyonên leşkeriyên rêxistî. Barêgiran ne tenê li ser milê vê kenîseyê ye ku navê bûye Kavilê Kenîsê. Lêbelê barêgiran li ser milê xelkê wê jî işkere diyar dibe. Ew nikarin tiştekî biguherin, çare nîne. Ev rewş rasterast girêdayî jiyana wan e. Ew dibêjin hewlin têkbirina pêkvejiyanê li vê deverê têne kirin. ما حد مرتاح لا مسيحي لا مسلم لا كردي لا اشوري لا فلان كل الطواف اللي على وش الارض Ne Kurd û ne jî Aşûrî hemû pêkhatên ser sînorê Tirkiye heta hesekê ti kesek di vê pirsgirêkê de rihet tune. Rejima Tirkiye li me da, li ser sînor li me dide. Heman tiştê 2015 2019 jî dubare dibe. Em qebûl nakin ziyan bigehece ti kesekî ne musilman û ne jî mesihî. Di sîneyekê de em bi hev re xwarinê dixwin. Kenîse jî bo me hemiyan ew, mizgev jî bi heman awayî. كنيسه للكل والجامعه للكل. Tirsa ku niha Aşûrî têde dijîn weke tirsa şerê Daişê ye. Operasyonê Tirkiye hebûna wan li vê deverê bi metirsiyê re rûbirû dike. Aliyên siyasî yên Aşûrî li Tiltemir dibêjin ku Daeş bi rengekî nû bi ser wan de tê. عملية نبع السلام. Operasyona kaniya aştiye em tê de aştiye nabînin. Ev kaniya wêrankirinê her tiştî wêran dike. Em li Tilwerê di metirsiyê de dijîn. Sala 2015 em koçber bûn. Daişê êrişî me kir. Ji sadî notê xelkê koçber bûn û tenê ji sadî deman. Êrişeke din niha li ser me tê kirin. Em weke Aşûrî bandor li ser me dike. Artêşa azad Daeş e tenê navê xwe guhertiye. Eynî Daişê ne. Tişta 2015 dikirin, niha jî dixwazin bikin. Heman hezre ku wêrankariye. نفس الموقف نفس الرأي نفس الفكر خراب دمار. Ji ber êrişên Daeş yên 2015 hejmareke mezin ji Aşûriyên deverê koçber bûn. Niha jî eger rewş bi vî awayî berdewam bike, dêyê mayî jî deverê vala bikin. Êdî kes li ser van kavilan bigirî jî namîne. Rengîn Şerro, Rûda û gundewarên Tiltemir.